Slav, Evar baş, Roj baş, hevalno hevidar munte başın selametin disa çen nuçe hene. Mecbu ve amede kırnet xwazım peşkeş bikim paşê jî di dawiya bernamê de ez ê cih bidim analizeke siyasî. Ew jî profesörên navnetewî ku heqeten dünya behsa wî dike, dünya pêşbîniyên wî, texmînên wî nîqaş dike di televîzyonan de, di bernameyên taybet de. Em ê jî îro bawekê Kurdî me wergerandiye me ji we re behs bikin. Profesör li ser ekranê ye pêşbîniyê profesör Jiyan Zûqîn. Ez bawer dikim Musa tê bilêv kirin eger şaş nebim. Mesele Revebirê Herêma Kobaniyê yê hikûmeta demkiya Sûriyê İbrahim Müslim li gel Rûspiyên Eşîrên Kobanî bi waliyê Helebê re ceviya. Piştî civînê 10 esîrên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ku li Dêr Hefrê di zemanê xwe de hatibûn girtin hatin berdan. Di şerê beriya du mehan de. İbrahim Müslim beyan kir ku ew ji bo berdana hemû dîlan anha di nava xebatan de ne. Her wiha qala pirsgirêka elektrîkê jî kir. Dibêje ew li ser çêkirina elektrîka Kobanî anha dixebitin. Elektrîkên Kobaniyê yên li bendava tiştînê demekî dirêjê nehatibûn guhertin. Ji ber vê yekê ew têk çûbûn niha ji vir û pêve ew ê sera rast bikin. Vay xuyayê elektrîka me û pergala me ketiye destê hêzên Şamê êdî ew ê çareser bikin, ew ê elektrîkê bîne ji me re, ew ê rêyê me çê bikin. Ê ka em binêrin çawa bibe. Bendava tiştînê niha di destê wan de ye, elektrîk ji wê derê tê. Êdî em ê çi bikin, em ê tehemûl bikin. Müslim diyar kir ku wan ew axa ku avê digîne Kobaniyê jî li gundê şêxlerê çareser kiriye. Yani ew xeta ku avê digîne Kobaniyê di şêxlerê re derbas dibe, ew çareser bîye li gorî rastiya wî û rast û derewê wî. Niha 10 şervanên Qesedê di destê artêşa Ereban ya Sûriyê dîl bûn, hatin berdan, gihîştin Kobaniyê. Xelk li derdora wan dîlan kombiye, pirsa zarokên xwe yên din dike. Gelek însanê me hene ana di destê hêzên Şamê de hê jî nehatine berdan. Ev lihevkirinekî çawa ye ecêb e. Baş e hevanno, niha ev dîmenên ku hûn dibînin elbet bi rêya Rûdawê gihîş Kurdan. Dîmen taybet jî hatin lê dîmenê ku ji min re hatin hinekî kim bûn. Waya hinekî berfirehtir e, dirêjtir e. Baş e, em abîviya dest pê bikin, em bidomînin hevanno li ser xêrê be bi qasî nêzî hezar kes ana hê jî esîrin di destê hêzên Şamê de. Kengê tên berdan çawa ye, di destê Qesedê de jî gelo hê esîrên Şamê hene tunine. Ew jî meseleyekê din e. Na em jî bidin axaftina Tayyip Erdoğan lê dibe em teslîm nabin. Çima bahsa teslîmiyetê dike? Em teslîmê şer nabin, em teslîmê şerxwazan nabin. Rewşekî wisa heye. Axaftina wî hinek balkêş e. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ji ber êrişa li Îranê nerazî bûn ber tek nîşanê Amerîka û İsraîlê de. Yani divê derê de em dikarin şîrove jî bikin. Tirkiye aliyê xwe kifş kiriye, derbasî aliyê Îranê bîye. Li hember Amerîka û İsraîlê pozîsyon stendiye. Tayyip Erdoğan dibêje em ê teslîmê şerxwazan nebin. Kesek ku aştî diparêzin wê bi ser bikevin. Tayyip Erdoğan İsraîl bi tundî rex nekir. Got şerê ku bi teşwîqkirina İsraîlê 28 Sibatê li dijî Îranê dest pê kiriye, heremê di nava bêhna xwîn û barûtê de hiştiye. Zarokên bêguneh yên li ser kursiyên dibistanan dibin hedefa mûşekan, füzeyan, bombeyan û herêm di nava rojên herî bi êş re derbas dibe. Erdoğan bahsa Kurdan kir, bahsa Arab û Tirkan kir, balkişan serî yeketiya pêkhateyên herêmê, milletên herêmê. Dibêje ez dixwazim eşkere bibêjim. Li ku derê dibe bila bibe. Yên ku baweyeke bêrehm têne kuştin birayê me ne. Zarokên ku li mekteban dibistanan jiyana xwe ji dest didin zarokê me ne. Ew jinên ku dilê wan bi êşa zarokan bîye Kerbela dayîkên me ne. Bajarên ku bûne Kabil bi aynî awayê bajarên me ne. Ez bi dilêşî dipirsim. Gelo firqa hêsirên ku li İsfahanê, Tebrîzê, Tehranê têne rijandin, ji hêsirên ku li Hewlêrê, Emman, Bexda, Beyrût, Sana, Doha, Riyadê têne rijandin çi ye? Di çavê tora komkujiyê de maferqa wê heye ku navê me Elî be, Murteza be, Ömer be, Ayşe be yan jî Zeynep be.
چل ایرانی به چل کنداوی امن یم کو به هر موشکی که زراری دبینن دین لیدان و خوین جمعه چه ما نه آبوری هرما مه کش بر ویشری بیواته خوین ونداد که دچاوی وان ایرشکاران ده گوه 27 روزن تو پرنسیپ نرخ بیوانا ناس نکن جبو خواهی ما فرقه هیه که ام شیعی بن یا سنی بن ما فرقه هیه ام ترک بن کرد بن عرب بن یا فارس بن بنیرن دبیجه طایب اردوغان از به همون صمیمیت خود پرسم هر چی قاسی مذهب و کوکا مذهب جدا بنجی از دپرسم ما خوینا کل چار آلین جغرافیا مدهرکه نه یا محمیانه همو مروباهی بردیلا وی شهر ده سروکماری ترکی دست نشان کرد کجبر وی شهر بیواته آبوری اکونومی هرمه خوین ونداد که هرچی خاصی شهر اسرائیل بجی بردیلاوی گرام پیشی مسلمان دادن پاشیجی همو مروباهی ده دما دنگ füzeyan دنگ مشگان بسکنن امی جاره کدن دوی جغرافیا ده به هفرا بجین دوی کس و راستیش بیر نکن طایب اردوغان هر وها بیان کرد کجا سال 1967 و جارا اوله لمزگفتا اقصای نمیجا ججنه نهات یکرن او یک وکی ایر شکل همبر ایمانا 2 میلیار مسلمانان پیناسه کرد لسه روش آبوری جی گوت اولیتا ما اوه یعنی پیشینه ملت ما خواج تسیرا نینی یا آبوری یا ویشاری بپاریزه دبکو کریزین دمکی هبن دبکو روشمه اکونومیک خراب ببه لی امه به دستور خودی بگیجن آرمان جین خواه اردوغان بیان کرد که دولت و تسلیم تشویقکار شهر و آلوزیان نبه ترکیه که وسا هیه که تبه همو دربانجی نحرفه هل ناوشه وکی کور لسر پیانه کس نکاره به ترکیه چوک بده دانی دبی ترکیه ایشالله و بسر بکوه و ملت ما 86 میلیونی جی و بسر بکوه دبیجه طایب اردوغان هند خوازن از طایب اردوغان حواله و بکم تسلیم و بکم کادوان گوتن خدا چقاس صمیمیه چقاس درسته از حواله و بکم که هون ببیجم ev serokomarê cînarê me çiqas maqûl daxife gelo bixwe heta niha di peydakirina çek û sîlehan ji bo İsraîlê de rola wî gelekî tê zanîn di meseleya Kurd û Kurdistanê de rola Tayyip Erdogan tê zanîn êrişa çeteyan ya li ser Rojavayê Kurdistanê de rola Tayyip tê zanîn di êrişa li ser heşt bajar û navçeyên Bakurê Kurdistanê de rola Tayyip Erdogan baş tê zanîn heta duh pêr jî د تهدید السر کردان ده رولا طایب اردوغان باش تیزانی هون بجمیره هونجی بجمیره خویای اف جامیر به تبی دولت اخوای کتیه زوری دزانه کسی به دوسته دوروره وی جبر وی که از وقت بجم وی یعنی دولت ترکیه نه کتیه زوری حتی نه او طایبی که تجار بحثا کردانت کرد آن عربیه بحثا کرد و عرب و فارسات که براتیه گلاندی که Tayyip Erdoğan dizi fikri Kurdane. Yani fikri ku Rezdar Öcalan ji bo civakê derxistî holê anha Tayyip Erdoğan dixwaze li ser rûnê wekî fikrê xwe bi kar bîne ji bo rojhilata navîn. Çünkü vana insanên nexwedî pêşbînin. Texmînê wan tune ne. Vana çavê wan kor biye bi dijminahiya Kurdan. Yani divê derê de em iftira li kesekî nakin. Em li bendê ne made Musa'ya em li bendê ne ku li meclisê qanûn derbikevin ew milletê ku Tayyip Erdogan behsa wî dike milletê Kurd neteweya Kurd di qanûnan de navî were nivîsandin hebûna wê were qebûl kirin nasnama Kurd û Kurdayetî bibe fermî bikeve bin garantiya destûrî em li bendê ne dehatî madem ki ev devlet fırqê naxe navbera Türk û Kurdan pir baş e wê demê em pratikê dixwazin dehatî tekerim kin li Xorasanê jî xistine ev meseleya Xorasanê li wê derê milyonekî Kurd heye êrişekî esmanî li balafirgeha Meşhedê û bajarokê pîşesaziyê yê Xeyamê yê li bajarê Nîşaburî hate kirin cîgirê waliyê Xorasanê Xorasana Rezawiyê Emrullah Şemqederî beyan kir ku pergala parastina esmanî ketiye dewrê
حتی وی ساعت جی تو زیان جانی چه نبیه کسی که نمریه کسی که زده بریندار نبیه تنه هن ضرر مادی چه بونه لگوری داخویانیان ایریش لکاروان هول و آواهیه که نوا بالافرگی همه شده هاتیه کرن جنیوروی و دنگ تقینا لچند باجار و باجارو که پارزگی خراسانه رزویه لوی دریته بیهستن اف دنگ به تایبتی لمشهد و نشابوری هاته بیستن جارا یکمه اویرش خراسانه تکرن ده شهر 27 روزی ده و امریکا اسرائیل ایرش سر ایران دکن ایران جب تیره خواه ایرش دکه ایرش سر ولاتن کنداوی اسرائیل دکه جارا یکمه دوی شهری ده پارزگی ها خراسانه وکی هدف تگرتن خراسان سینور داوی یه ایرانیه لباکور روشلاته خودیه 600 کیلومتر سینور هفبشه به دولتین ترکمنستان و افغانستان اره بخاصی میلیونه که کردجی لوی دریدشین حتی میلیونه که زیده تر بحثا 2 میلیون تکرن نه تنه المشهده تمام خراسانه کرد لوی دری بخاصی 2 میلیون هنه لی بگرانی المشهده نه هوان نهون لبندینه که او پروفسور جیانگ زوقین چه بیجه تئوریوی چیه پیشبینیوی یعنی دناوا 10-20 سال پیش مده دنیا بر به کدریفت شه ما analiza ویور گراندی کردی عجیب تشتاند بیجه از شون آواده بوم از لبنده مز آنا پشتی 2-3 دقیقه از همه وی نوچه جوارا پیشکش بکن از چی میداری دوجی ما analize کی پروفسور کی ناونتیوی جوارا پیشکش کربو از بیجم بالکشه حوالی کو بخوازند کارن بچن لی تماشا بکن ویدیو ما دوه بشوه analize یک تایبت بو ده من پیشمده از بحث لیبرالیسم میجی بکم ده دولت آنده لیبرالیسم چیه ده نوع جواکانده دادگاه تمیزی یا دن حقی جنک هولندی به سوشباریا 4 سوچین کو لسوریه و لولات دن کرنه محکمه کر و جزا کر سوچین و جنه اندامتی رخصنا ترور داعشی آمده کاری جبو سوچین تروری کریه یعنی بزانه بون زاروک کی دجی ده هشتیه همجی زاروک اویه دروشه کی بیچاره ده هشتیه و سرداجی جنک کرد آیزیدی وکه کوله بکارانیه وانا همی سوچن دادگه 9 سال جزای گرتیگه هلوی جنه بری بریاردا کو تضمینات جبو جنا کردی آیزیدی وره داین ناویوه چیه حسنا 34 سالیه 2015 لگل کره خوی پچوک جباجار انشاده بری خدا بو سوریه لوی داره دولته که خلافت آوا بو دخواست لوی داره بجی دخواست به جنا کسی کی داعشی لوی داره به چکتاره کی داعشی را زوجه مالبات آواد که 4 سالان لگل مالبات خواه لهرم دجی همجی دناوا شهر دا ده سال 2019 ده پیشتی کو در باسی کامپان بو ده سال 2022 دیان ده هولندای اوج کامپا روژه یا روژاوی کردستان و گراند دمال سوریه بوجی جنکه کردی ازدی یا کجالی داعشی و هاتبو رواندن نزیک مهکی وکه کلب کارانی بو و جنه فرماند دا جنا کرد آیزدی به دار زوری کار مالی بکه یعنی جی کار مالی دن بکه دادگه پیشراست کر که اف سوچکی کولتیه یعنی مرو انسان کی به زوری بده خبتاندنه اف سوچکی کولتیه یعنی سوچکی لدجی مروباهیه بعین اوای مرو نکاره انسان گرتیجی به دار زوری بخبتینه اموارن سر مسئله اما یا کو ایشف امی جوارا analiz بکن و پیشکش بکن اف پروفسوری که هندی بینن لسر اکرانه حقیقتا دو دنیا ده مشهوره yani kanalın televizyonun bahsi bitken, kanalın YouTube bahsi bitken, lezanıngi han profesörü dike, insanı ki genceci, yani hafte u şaşanda hatiye dünya, le Çin'i hatiye dünya, le hem Çin'i hem Kanada'yı, hem le Kanada edici hem le Çin edici, spor ekip teraha heye, yani Jiang Zuqin perverdekare, yani profesöre, nivîskare, dîroknase, teorisyenekî jeopolitîke hem ji Çînê hem Kanadayî li Pekînê Çînê dijî dem bi dem tê Avrupayê dem dem ya li ku derê konferansiyê hebin çi vê derê ew bi beşdariyên xwe yê di reforma perwerdehiyê de li Çînê
به تایبەتی ji bo pêşvebirina afirêneriyê yani merov çi dikare ji nû ve biafirîne yani îcat tiştekî nû merov çawa dikare îcat bike ji bo vêya dixebite ramana rexnegirî hemwaletîbûna gerdûnî ji netewperestiyê merov dûr bike ve bibe gerdûnî universel. Her wiha ew avakarê kanala YouTube'ê ya predictive history ye ku li wê derê bûyerên girîng yên jeopolîtîk şîrove dike, pêşbînî dike, texmînan dike, li cîhanê jî gelekî bi nav û deng e. Ez îşev pir kêfxweşim ku ez cih didim axaftina vî camêrî û bi Kurdî edîgînim we. Bi xêra hin hevalan mala wan ava gelek spas em yani ekîbekî me heye em bi hev re dixebitin. Em wisa tiştan kom dikin, tiştê ku em texmîn dikin bala we dikişîne û fayda wê ji we re çêdibe. Ji ber ku em dixwazin weke kanal bibin pencereyekî ji bo Kurdan ku bikaribin di vê pencerê de li dünyayê binêrin. Li dünyayê çi diqewime, di televizyonên cîhanê de çi tê nîqaşkirin, millet behsa çi dike û ev kanal bibe pencereyekî we. Yani em ne tenê cih bidin meseleyên navxweyî Kurdan, ne tenê nûçe, em cih bidin analîzan jî. Tiştên universel, tiştên gerdûnî, tiştên ku temamê cîhanê eleqedar dike. Em jê re dibêjin ilim, zanyarî, zanyariyên universel. Baş e? Em dest pê dikin hevan me. Pêşbîniyên Profesör Jiang Zuqên ji bo 10 salan heta 20 salên din li dünyayê çi diqewime? Dünya ber vê ku derê ve diçe? Yek, werin em tiştê ku heta niha fêr bûne di ber çavana derbas bikin. Di 10-20 salên pêş me de çi li bername ne? Eger hûn bi rastî bawer dikin ku Donald Trump û Îran wê hefteya pêş me peymanekî aştî di nava xwe de çê bikin, yan jî di 5 yan jî 6 mehan de Îran û dewletên Yekbûyî Amerîkayê biwestin, aboriya cîhanê wê pir zirarê bibîne, dûra jî şer wê raweste, her tişt vegere rewşa normal, ez nizanim çi ji we re bêjim. Hûn di cîhanekê xeyalî de dijîn. Pêdivî heye ku hûn şiyar bibin û fehm bikin ku cîhana yek qutbî êdî bi dawî bîye. Cîhana yek qutb yani cîhan bi temamî di kontrola yek hêzekî de ye. Ev cîhan tune ye. Em ber bi cîhaneke nû ve diçin. Hûn ê an xwe li gorî cîhana nû ji nû ve di ber çavana derbas bikin, xwe teze bikin, yan jî hûn ê wenda bikin. Ew qas hêsan e, dibêje profesörê me. Yek ji meylên sereke di salên pêş me de wê dûrketina ji pîşesaziyê be. Yani em ji sanayiyê dûr dikevin. Em ji bajaran jî dûr dikevin, em ber vê gundan ve diçin. Dibe ku mirovên ku li bajaran dijîn bi taybetî genç, ciwan mecbûr bimînin ku vegerin deverên gundan. Yani berê xwe bidin çiyê? Cem pez û heywanan. Belkî pez û heywanan jî xwedî bikin. Dibe ku îcab bike ku ew xwe fêrî jiyana rastîn ya heqîqî bikin. Hûn nikarin bi tiştên wekî baziganiya krîptopereyan de bera xwe bikin, îdara xwe bikin. Yani neyên li ser internetê hewl nedin pereyan qezenç bikin, ev mantık bi dawî dibe. Hûn ê hewce bibînin, hûn ê fêr bibin ka mirov celekan çawa didoşe, şîr ji ku derê tê, gencin o, zarokn o. Di 10-20 salên pêş me de hûn ê mecbûr bimînin herin bikevin binê çêlekekî şîr bidoşin. Hûn ê mecbûr bimînin biçin pez xwedî bikin. Hûn ê mecbûr bimînin biçin mirîşkan xwedî bikin, hêkan berhev bikin, yan jî ji goştê wan heywanan fayde bibînin, hûn ê bi destê xwe bikin. Cîhanekî wisa li pêşiya me ye. Xeyalên teknolojîk pir zêde nekin, dibêje profesörê me. Yani tiştê ku bi kêrî jiyana we tê wê ew be. Êdî cîhan ber vê ku derê ve diçe, ya rastî mirov tirse ne? Netewperestî yani milliyetçîtî qîmeta ji bo askeriyê yani leşkerîkirin wê pir girîng bibe di demên pêş me de. Pêdivî bi gencên ku dixwazin welatê xwe biparêzin wê hebe. Ji bo vê yekê genç, ciwan hewce ne bawer bikin ku welatê wan divê bihêz be.
Yani vaya havcı şiroveye dedemin peşmede meylan neteve peresti ve peş bikeve. Gencên ku dixwazin tevlî askeriyê bibin, hejmara wan ve zêdetir bibe. Gencê ku bawer dikin ku welatê wan dibin tehdîtê de ye û îcab dike ku welatê xwe biparêzin, pêdivî bi wan heye, hejmara wan ve zêde bibe. Ji bo vê yekê jî ciwan hewcene bawer bikin ku welatê wan divê bihêz bibe. Welatên ku dikarin nüfusa xwe ya genç ji bo şer teşwîq bikin, wê bi ser bikevin û berxwedirtir bibin. Ecêb e. Bala xwe bidin ser gencan. Kîjan welat zêdetir bala genca bikişîne ew bi ser dikeve. Yani dedemin 10 sal 20 salên pêşme de starên civakê, starên siyasetê, starên şer ve genç bin dibêje profesörê me. Sîstema cîhanê wê bi temamî biguhere. Şerên çavkaniyan wê bibin mijareke girîng. Dibe ku birçîbûn, jenosîd, koletî ji nû ve derkevin holê. Di peraniya dîroka mirovahiyê de enerjiya erzan di bingeh de mirov bûn. Yani mirovan, însanan xwe bi mirovan xwedî dikir. Tu însanan weke kole bikarbînî bi ser dikevî. Dibe beriya niha enerjiya erzan însan bû. Eger petrola we ya erzan tune be, hûn mirovan dikin koleş xwara. Ev pêşerojeke nexweşik e, zanim, tamam. Lê ew pêşeroj mümkün e were. Gelek mümkün e. Hûn ê hewce bibînin ji hêla psikolojîk ve ji bo vê yekî amade bin. Yani sîstema koletiyê ji nû ve dikeve nava siyasetê. Dewlet mirovên xwe, hemalatiyên xwe wê weke kole bikarbîne. Eger enerjiya we ya petrolê tune be, eger hûn tiştan îcat nekin û nefroşin derve, bazirganiyekî we xurt tune be, Tirkiye bînin berçavê xwe, hûn hemalatiyê xwe weke kole hûn ê bikarbînin. Êdî maye ser we. Hûn ê bibin kole, hûn ê nebin kole. Ecayîb tiştekî. Yani ez bixwe bawer dikim. Koçberiyên mezin wê çêbibin. Mirovên li welatên başûr wê ji şerên li ser çavkaniyên av û xwarinê birevin. Ew ê koçê Ewropayê û Amerîkayê bikin. Amerîkaya bakur. Dibe ku li Amerîka û Ewropayê şoreş, şerê navxweyî, bêîstiqrariya siyasî çêbibin di demên pêşme de. Ev ji ber wê yekî ye ku nifşê kevintir wê desthilatdariyê bernede. Nüfusa mirovan pîr dibe, îxtiyar dibe. Newekhevî pir mezin dibe. Sextekarî, gendelî wê zêdetir bibe. Aborî wê bigêje asta seknandinê. Ekonomî wê xirab bibe. Yani ticaret wê zêde wê kêm bibe. Ev dikare bibe sedema kaosê li kolanan. Yani şer û pevçûn çêbibe di navbera nifşê genç û nifşê îxtiyar de. Yani muhafazakar wê îxtiyar bin, mirovên modern, nûjen ve genç bin wê şerê wan çêbibe. Yani genç dixwazin îxtidarê bi dest bixin. Tiştekî din jî heye hevanno wê gelekî girîng bibe di demên pêşme de, di 10-20 salên pêşme de, ew jî dîn e. Ol. Ol wê dîsa girîng bibe. Eger hûn ne oldarin, dibêje pêşniyaza min li we ew e hûn biçin li ser olekî li ser dînekî lêkolîn bikin. Ol dikare di jiyana siberojê de rolekî girîng bilîze. Xwe hazir bikin. Yani ateîzm wê kêm bibe. Ecêb ne? Anha divê demê de ku deîzm û ateîzm gelekî pêşketiye, di debên pêşme de însan wê vegerin ser olê. Ew ê ji xwe re olên nû çê bikin. Ya jî olên heyî ew ê ji xwe re esas bigirin. Li Ewropayê divê ez difikirim ku di pêşerojê de di navbera Rûsya, Almanyada hevpeymaniyekî dikare çêbibe. Anha ku Rûsya, Almanya tam rekberê hevin, divê navbera wan de hevpeymanî dikare çêbibe. Çawa? Dibe ku ew ji bo 5-10 salên pêşme şer bikin, dijberiya hevûdû bikin, li di dawiyê de dibe ku ew fehm bikin, bi hev re bixebitin, bibin hevpeymanê hevûdû ev baştir e, çêtir e ji şerkirinê. Dibe di dawiyê de ew ê fehm bikin. Ama piştî şerek.
Ji perspektîfa İsraîlê armanca şerekî bi Îranê re ew e Amerîka ji rojata navîn were derxistin û İsraîl bibe hêza hegemonîk a herêmê. Ev jî ecayîb fikrekî balkêş e. Yani wextê ku min xwend, wextê ku min wergerand gelek ew bûm yani hinek şok bûm ya rastî ez nedifikirim. Yani mesela hûn jî hûn dikarin bifikirin ku aniha şerê ku İsraîlê daye destpêkirin li rojata navîn armanca vî şerê İsraîlê ne têkbirina Îranê ye. Ji bo ku Amerîkayê qels bike û ji rojata navîn bide derxistin û İsraîl bi xwe bibe hêzeke hegemonîk li rojata navîn. Ez bi xwe nefikirî bûm ya rastî. Ama ev camêr dibêje armanca vî şerê ew e ku Amerîkayê ji rojata navîn derbixe û bi xwe bibe hêza yekem li herêmê. Yani doh jî me ji we re gotibû armanca dewletan ew e ku li herêma xwe bibin hêzên hegemonîk yani hêzên serdestê bihêz. Dostên hev tune ne. Her çend û bibêjin İsraîl, Amerîka dostê hevin dostanî tunê ye binêrin. Ji perspektîfa İsraîlê armanca şerekî bi Îranê re ew e Amerîka ji rojata navîn were derxistin, İsraîl bibe hêza hegemonîk a herêmê. İsraîl dikare bibe hêza serdest ya rojata navîn. Lê Îran çi waye? Eger Amerîka ji herêmê vekişe dibe ku İsraîl û Îran di şûna şerkirina li hember hevû dive tercih bikin ku herêmê di nava xwe de dabeş bikin. İsraîl axa Farisan naxwaze ya rastî. İsraîl naxwaze biçe Îranê dagir bike û destayne ser axa Farisan. û İsraîl jî İsraîlê naxwaze. Yani naxwaze rojekî biçe İsraîlê dagir bike wê derê bixe bin kontrola xwe derdê Îranê ne ew e. Derdê İsraîlê jî ne Îran e. Derd çi ye? Derd hêza hegemonîk, hêza serdest îro ya li rojata navîn Amerîkayê ji wê derê dûr bixin û bi xwe herêmê di nava xwe de daweş bikin. Ya vê derê de rola Tirkiyeyê bibe çi? Tê ser wê derê jî. Dibe netewdewlet wê piçûk bibin. Hêzên mezin wê nemînin. Weke dewletê Tirkiyê, weke dewleta Iraqê, dewleta Sûriyê. Dor tê ser wê jî. Di dîrokê de dibe ev mesela ev ê dibe eger Amerîka ji herêmê vekişe yani İsraîl û İran di şûna şerkirinê de ew ê tercih bikin ku herêmê di nava xwe de dabeş bikin. Îja jî re argümantekî tîne. Binê wî tijî dike yani çima. û vedgere dîrokê. Di dîrokê de ev camêr dîrok nasê hûn zanin stratejîst jî dibe di dîrokê de hûn binêrin cihûyan ji Yunanî Romayiyan hez nedikirin. Tekiliyê wan bi Farisan re gelekî baş bû. Besa cihûyan dike ha. Heta îro jî nüfusa herî mezin ya cihûyan li derve İsraîlê li rojata navîn li Îranê ye. Nüfusa herî mezin ya cihûyan li rojata navîn li Îranê ye. Li wê derê Îran bi wan re pir baş tevdigere. Hurmetê nîşanê wan û baweriya wan dide. Ji ber vê yekê ege Amerîka vekişe peymanekî di navbera İsraîl û Îranê de gayet mümkün e. Japonya bi pirsgirêka nüfusa pîr îxtiyar re rûbirû ye. Japonya. Ne tenê Japonya jî. Ewropa jî wisa ye. Nüfusekî îxtiyar wê çê bibe. Nüfusekî pir felaket e. Ev nüfusa îxtiyar. Ya pir ecêb ya. Berê ku ez vê nivîsê bixwînim doh pêr jî min ji we re behs kiribû. Dibe genç rê nedin ku îxtiyar wan bi rêve bibin. Genç ciwan divê müsaade nekin ku îxtiyar di derbarê sibe roja wan de biryaran bidin. Qedera wan tayin bikin. Genç dibe bi xwe xwe rêve bibin. Ecayîb ew jî tam besa vê yekê dike. Binêrin. Japonya bi pirsgirêka nüfusa îxtiyar re rûbirû ye. Mirov hene not salî ne. Nikare ji malê xwe derkevin. Lê hemî pere, hêzê, eskeriyê, îxtidarê kontrol dikin. Li piraniya welatan çaresernekirina ya li piraniya welatan çareserkirina vê pirsgirêkê gelekî zehmet e. Yani pir zor e, zehmet e ku mirov ekonomiyê, pere, îxtidarê ji destî îxtiyara bigire dibe pir zor e.
Li Japonya dibe ku kal û pîr hestek berpirsyariye li hember welê hîs bikin, bi dilxwazî hêzê bidin nifşên nû. Aha, Japonya mümkün e, li Japonya mümkün e ku însanên pîr û îxtiyar îxtidarê berpirsyariyê teslîmê cîwanan bikin. Vaya mümkün e. Dibe ku Japonya vê yekê bi dilxwazî, bi riza dilê xwe vê yekê bike. Lê li welatê din cîwan ji bo werin ser desthilatariyê dibe ku hewce bi şer bibînin. Dibe ku li hember îxtiyaran şer bikin. Şerê genc û îxtiyaran tiştekî nû ye ha. Welatê ku dikare di salên krîzî yên pêş de herî bihêz bimîne dibe ku Amerîka be. Yani di sal behsa salên krîzê dike. 10-20 salên pêş me de salên krîzê ne. Welatên ku wê bihêz bimînin hene, yek ji wan Amerîka ye. Amerîka dibe çima dikare li ser piyan bimîne ji ber ku pir dewlemend e. Ji hêla du okyanusan ve tê parastin. Bandorekê mezin li ser Kanada, Meksîka heye. Bi rastî divê Amerîka ne tenê wekî dewletên yekbîyîn Amerîka, wekî tevahiya herêma Amerîkaya Bakur, Amerîkaya Latînî were hesibandin. Ew xwedî çavkaniyên berfireh û nüfuseke mezin e. Amerîka mirovên pir afrîner û karsaz in. Yani îcadên Amerîkayê serkeftî ne. û dixebitin jî. Tiştên nû dixuluqînin. Ji ber vê yekê ez ê li ser hilweşîna Amerîkayê behs nekim. Amerîka zû bi zû hilnaweşe. Li Amerîkayê ji bo mayîndebûnê hewceyê bibe xwedî nasnameyekê nû. Ew dikare ji îdealekî layîk gerdûnî ber bi avahiyeke bêtir netewperest û civaknavendî ve biguhere. Vaya hewceyê ez henekî vekim meselê. Na Amerîka ji bo ku bikare bi emrê xwe dirêj bike, em jê re dibêjin mayîndebûn, pêdivî heye ji xwe re nasnameyekê nû çê bike. Yani dikare ji îdealekî layîk gerdûnî ber bê avahiyeke bêtir netewperest û civaknavendî ve xwe biguherîne. Yani xirabtir bibe. Anha rewşa li Amerîkayê çi ye? Layîk e. Universel e. Welatê qanûnî ye. Gerdûnî ye. Ji vir û pêve dibe ku nasnameya xwe biguherîne zêdetir bibe netewperest. Beryan ha jî gotibûye di dunyayê de netewperîstî wê pêşkeve. Milliyetçîtî wê pêşkeve. Vaya adet e dibe wê pêşkeve. û civaknavendî. Yani pergaleke ku civak di navenda wê de be. Yani ez û ez ber bi wê derê ve dikare biçe. Ola Xristiyaniyê dikare di jinûva avakirina Amerîkayê de piştî krîzan roleke giring bilîze. Krîz wê derkevin, lê Xristiyanîzm wê dîsa derbikeve pêş, piştî krîza aborî û siyasî û hilweşînekî çê bibe li Amerîkayê, behsa wî dike yani. Hilweşînekî çê dibe. Ama jinûva avakirina Amerîkayê de wê milliyetçîtî hebe, netewperestî, civaknavendî û Xristiyanîzm li Amerîkayê wê pêşkeve. Trendekî din jî wê otorîterîzma teknolojîk be. Binêrin hevan, ev jî gelekî mühîm e. Çi ye yani? Otorîterîzma teknolojîk çi ye? Welatên xwedî çavkanî bi hêza aqlê çêkirî, entelijans artîfîsyel jê re dibêjin, ew ê çavkaniyan çêtir bi rêve bibin. Yani welatên xwedî çavkaniya teknolojî, xwedî otorîteya teknolojîk, ew ê çavkaniyan baştir bi rêve bibin û bi vîya wê dikarin civakên xwe kontrol bikin. Ev dikare bibe sedema dabeşkirina civakê di nava Çînan de. Çîn yani tebeqeyên di nava civakê de. Karker e, gundî ye, memûr e, yan jî patron e, ev di nava civakê de Çîn û tebeqa hene. Dibe rewşa van welatên xwedî teknolojî dikare civakê de dabeşbûnê çê bike. Dabeşkirina civakê di nava tebeqayan de, Çînan de. Ên jor
ve azad bijin yên jêr wê wekî koleyan ew bibin xulan. Ket serê we welatên ku bi aqlê çêkirî re eleqedar dibin, teknolojî di destê xwe de digirin wê li cem wan tebeqe çê bibin, tebeqeya jor heye a jêr heye, belkî gelek tebeqe çê bibin yani ew yên jor wê pir rehet û azad bijîn, yê jêr jî wê bibin kole. Yani ev jî xuya ye hevano kendala di navbera sinif û tebeqeyan de wê berfirehtir bibe, wê zêdetir vebe. Êdî maye destê we da. Vaya wisa ye. Niha bi kurtasî cîhan bi tevahî guher ye. Dibe em vegerin cîhana kevin. Hevano. Cîhana pêşiya me nîşanê me dide ku êdî ji vir û pê ve vegera ber bi cîhana kev ve nemimkün e. Yani êdî jiyana berê salê nodî, salê heştê, salê 2000 ji bîr bikin. Yani tu carî em venagerin cîhana kevin. Em diçin ber bi cîhaneke nû ve. Em dikarin şekil bidin vê cîhanê ka cîhaneke nû wê çawa be. Di destê me de ye. Em dikarin şekil bidin. Di cîhana nû de tekiliyên di navbera welatan de wê bi berdewamî biguherin. Jeopolitîk wê bi berdewamî biguhere û dînamîktir bibe. Êdî nemimkün e ku em welatan wekî dost û dijmin dabeş bikin. Hevpeymanî yani ev hevkariya di nava dewletan de wê bi berdewamî biguherin. Heta dibe ez dikarim vê jî bibêjim pergala netew dewlet jî dikare bibe bajar dewlet yan jî civakên biçûktir. Ulus devlet heye jê re dibêjim. Ulus devlet dikare bibe şehîr devlet. Dikare bibe civak devlet. Yani civakên biçûktir wê çê bibin. Cîhan wê bi berdewamî biguhere. Hevpeyman wê bi berdewamî biguherin. Mînak dibêje. Mesela hevpeymanî çi ye? Tifaka di navbera dewletan de wê biguherin. Numune dide. Ev camê wextê ku tiştekî dibêje tim argûmantî wî hene. Binê wî xurt dike. Mînak dibêje. Li Rojhilata Asyayê Vietnam, Japonya, Koreya Başûr dewletên Yekbûyî Amerîkayê dikarin li hember Rusya yan jî Çînê bibin yek. Lê wê hengê wê demê eger Japonya bihêztir bibe di nava vê tifaqê de îjî ew dikarin vegerin li dijî Japonyayê bibin yek. Yani rê nadin ku dewletekî zêdetir bihêz bibe. Ji ber vê yekê rewş tim berdewamî diguhere. Tifaq tune ne. Tifaq zû xira dibin. Bi kurtisî gelek tiştên ku hûn li dibistanê mekteban fêr bûne tiştê ku hûn jê bawer dikin wê tev biguherin. Rastiyên di serê we de wê tev biguherin. Rastiyekî yani hin ji dîrokê bigire heta siyasetê, heta îdeolojiyan tiştê ku hûn bawer dikin ku rast e wê di serê we de jî hemî biguherin. Ji ber vê yekê divê hûn hişê xwe tim vêkirî bihêlin ji bo cîhana siyasî ya ku her tim diguhere divê hûn xwe amade bikin. Hûn ji guherînê re tim hebin. Pêdivî ye hûn şiyar bibin û vê yekê qebûl bikin. Çi ye tişta ku divê hûn qebûl bikin? Hûn mecbûrin qebûl jî bikin. Em gihîştine dawiya cîhana yekkutubî. Em ber bi cîhaneke nû ve diçin, hûn dikarin hilbijêrin. Yan hûn ê xwe li gorî vê cîhana nû biguherînin, yan jî hûn ê li paş bimînin. Êdî hilbijartin di destê we de ye. Dibêje Profesör Jiang Zuqîn. We goterê hevano. Rewşa me ev e qesra spî fotoğrafekî Donald Trump pav vekiriye û tê de qaşû behsa bikaranîna nuklerê dike. Nizanim. Bu tiştek jî fehm nekir. Ha. Ka diqekî. Ez nîşanê we jî bidim, we jî merex kir hevano. Nerin derekî.
Ez hema tişta ku qesra spî par vekiriye ez bînim ser ekranê White House yani qesra spî. Yani Donald Trump li pê çi digere? Çi dixwaze ji van însanan, ji mirovahiyê? Qasî ku dibêjin ev e. Ev ket serê we acaba? Aniha dünya alem behsa vê dike. Donald Trump çima gefa nüklerê li mirovahiyê dixwe? Ku ez binêrim nûçe di derbarê vê de nûçe hene gelo? Tamam. Yani ew jî qesra spî par vekiriye, ne meselê hevan no. Ez pir kêfxweş bûm min pêşbîniyên Profesör Jean Zuxîn ji bo we xwend bi Kurdî. Ew profesörê ku dünya alem behsê wî dike û di kanalên navnetî wî de cih digire û me jî anî vê derê bi xêra we me bi Kurdan re par vekir. Hevan no ez xatir ji we dixwazim êdî Donald Trump dîn biye, har biye dixwaze çi bike êdî ew mesele wî ye. Bi xatirê we silav rêz heban.